Godarvanên birûmet bi hêviya ku em û we tev bextewarê her du cîhana bin, ez dest bi axaftina xwe dikim. Mijara me mijara zimanê me ye. Çawa li gorî sûretê Eraf ayeta sed û heftê û du ji qal û bela de em mislimanin, wiha rengê li gorî sûretê Elbeqere jî em ji ezel de her kes li gorî qewmê xwe zimankî wa heye. Ê Kurda jî qewmê me jî zimanê me Kurdî ye. Her kes çawa bi zimanê xwe dipeyivê diaxive, divê em jî bi zimanê xwe bipeyivin li hemû cîwarî. Çawa însankî ku misliman be, ji qal û bela ve emrê Xwedê pêk nêne, li mêj û rojiya xwe û heqê mirova heqê Xwedê pêk nêne gunekarê, wiha rengê ew zimanê ku bi çar ayeta di ayetê Xwedê ne, fermanê Xwedê ne, mana hebûna Xwedê ye ku însan vî ayetê Xwedê ku ziman e wan da bike, ê me jî ku zimanê Kurdî ye, ew Kurd jî pê gunekar e. Di vê dereqê de min jî helbestekî çêkiriye, li belê hema tiştî hindik were parve bikim. Helbest ev e. Hemû zimanên ayetên Xweda, yekvan ayetan zimanê Kurda, sûretê Rom ayeta bîst û du da, ew Kurd bêwijdan e ku dev zimanê xwe berda. Ew Kurdperwer e hemqencê Xwedê, ê ku dipeyîve bi zimanê dê, li mal û sûkê hem jî li qadê, ew rûspî be her li cem Xwedê. Ey Xweda her dem ê te ye ferman, tu azad bikî li her çarperçan, zimanê Kurdî digel xaka wan, ku ev jî bibin xweymafê mirovî wek xelkê cîhan.